Ne mafya Mirovaniye kul heremi hatine çekire em dixwazim bu ara par bibkin. Ji aliyê mafê mirovan encama operasyonên ku li Bakur de hate domandin, raporta îstatîstîkên operasyonan li Amedê li avaya xwe eşkere kir. Li gor raportê bi tevayî neh heyvan de û sê heyva dawiyê de bi operasyonan dora 35 endamên ewlehiyê mirine û 254 jî birîndar bûne. 34 gerîlayên PKK jî jiyana xwe winda kirine, 4 jî birîndar bûne. Hûn zanin neh mehên ku derbas bû li Herêma Kurdistanê gelek pênlêk li mafya mirova pêş çêbûn. Li serî de insan jiyana insan qîmeta wî nehiştin. Gelek insan hatin qatil kirin. İnsanên sivîl, yên zarok, jin, ciwan, axtiyar, o leşker, polis, korucu, gerilla, gelek insan hatin kuştun bir şeride. 9 ayında 7 ölüm gerçekleşmiş, bir yaralı. Li gor raportên saziya mafê mirovan 8 kes dibin destê PKK'de esir bûne. Di pevçûna navbera gerîlayên PKK û artêşa Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê 63 kesên sivîl jiyana xwe winda kirine, 93 hebên wan jî birîndar bûne. Demek nezik de meçhûl ji Kandilê 22 kes xebatkarên devletên yên memurên sivîl me girt hanî. Di wê çerçevede ev vê nava vî heştê kesî de jî ew 22 kes yani. Yên sivîl jî hene, yên askerî jî hene, polis jî hene, cendervan jî, korucu jî bêjim van hene. Her tim jî em bang dikin. Ev pênlêkirinekî mafê mirovayî. Van kesê ku hatine bin çavkirin PKK dest dayîn serwana. Em dixwazin demek nezik de werin berdan. Soruşturma, dava, cezalara maruz kalan kişi sayısı ise Polisên Tirkiye müdaxaleya 75 çalakiyên kiriye. Avêtine ser 1975 malan. 293 zarok bi tevahî 3564 kes hatine binçavkirin. 17 hebên wan hevserokên şaredariyên başarên Bakurê Kurdistanê hatine binçavkirin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.